Pirtûkên qedexe xwendin, li baxwe seknandin, belakirina wan û firotana wan gelo sûc e? Sûc be cezayê wî çi ye? 2009 de li Edenê bi mirovekî re 13 xwelî pirtûkên ocalan tên girtin. Derheqê vî mirovê de alîkirina teror û kirina propaganda terorê de dawetê vekirin. Mehkema Edenê 4 sal û dilme ceza lê dide. Parêzerê wî serî lê dide Mehkema Anayasayê. Mehkema Anayasayê qerarekî zav mühim dide. Dibe tenê pirtûkên qedexe li baxwe seknandin an firotan nesûc e. Eger micarekê de xwe îfadekirin hebe tu nikarî destdirêjî bikî ji vê mafê re. Û dibêje Anayasa benda 26 hatiye ihlalkirin. Eger suç bê qebûlkirin cezayê wî çi ye? Di qanûnê de ê ku propaganda terorê bi çapkirin û weşandinê bike ji sal û nêvê heta 7 sal û nîva ceza tê birandin. Lê şertê vî jî ye ne. Eger şiddet tune be, terör teşvîkkirin tune be, ceza jî tune ye. Carê wisa da bê parêzer hereket nekin. Hûn dixwazin em qalekê jî mafa bikin. Şîrova da binivînin, bibînin xweşî, bibînin bi Kurdî.